Îro koçberên Serê Kaniyê bi gotina Serê Kaniyê dîroka me ye, hebûna me ye. Pêwîst e ku em vegerin li vir li pêşiya avahiya parêzgerê Hesekê meş li dar xistin. Xwestin bigihêjin avahiya parêzgerê Hesekê û jê re bêjin çima em venagerin. Lê li gorî dibêjin wan nikarîbû ji ber ku bendên kontrolê heye. Kanî îro derketin xwepêşandanekî çêbikin. Hêviya me ev bû ku parêzerê me li vê rekê hazir be, mihafezê me li vê rekê li me jî guhdar bike. Lê ev yek dibe diyarkirin ku xelkê Serêkaniyê çiqasî paşguh kiriye. Kesek xwediyê Serêkaniyê tune ne. Ji ber ku me got em ê li pêşiya mihafiz kom bibin, îro hemû asayîş hatine vê rekê rê li ber me girtine. Me tiştekî daxwaza derveyî daxwazê xwe nekirine. Ev çi kiryarek ku li hemberî xelkê Serêkaniyê tê kirin. Îro em dixwazin vegerin bajarê xwe. Ne heqekî me ye em dixwazin vegerin. Ev çiqas hêz dora me kom bûne. Çima nahêlin parêzerê me dernakevin. Beriya du rojan şandin Suryaniya hatin derketin pêş wan. Gelek kes derdikevin pêşiya wan. Ema wekî xelkê Serêkaniyê mafê me wan daye. Çima kesek berpirsiyar dernakeve pêşiya xelkê Serêkaniyê du gotina ji xelkê Serêkaniyê re nabêje. Kanî heq kanî maf. Ma em ne ji Rojavayê Kurdistanê ne. Ma em ne xelkê Sûrî ne. Ma ne mafekî me ye em vegerin Serêkaniyê. Êdî destê xwe deynin ser wijdanê xwe. Êdî em bêdengiyê qebûl nakin. Em koletiyê re êdî qebûl nakin. Bira her kes bo Serêkaniyê kar bike. Derveyî berjewendiyên siyasî kevin. Her kes diçe Serêkaniyê tenê xelkê Serêkaniyê naçe Serêkaniyê. Dibêjin rê girtiye li hemû şandên wan derin û tên. Çawa şandên wê nekê têne Serêkaniyê. Ji bona we Hêviya me ew bû ku muhafaza Hesekê derketa li vê rekê li xelkê me yê koçber guhdar bikira. Lê mixabin li hindir xwe bêdeng kirine, li hindir rûniştine, li pêşiya kerebê rûniştine, li pêşiya mukeyfa rûniştine xelkê me yê koçber li hindir koçberê konên serê kaniyê de bê çadir, bê kerebe, bê av perîşan bûne. Kî berpirsyartiya vê re dike? Mafê kê ye, destûra kê ye ku xelkê serê kaniyê îro vê Zulm û zorê de jiyan dike. Hêviya me ev bû ku îro derkevin. Em ê li vê dekê bin hetanî ku em vegerin bajarê Serêkaniyê. Serêkaniyê bajarê me ye. Serêkaniyê bajarê me ye. Serêkaniyê dîroka me ye. Serêkaniyê dîroka me ye. Serêkaniyê rûmeta me ye. Serêkaniyê rûmeta me ye. Serêkaniyê bajarê me ye. Serêkaniyê bajarê me ye. Bira dengê me bînin.